Dem baş bînerêt hêja nûke em li Zawîteyne li hêza pêşmergeyên parastina jîngehê ne. Me divêt em bizanîn sala 2022 ê de çi amareke li dev wan heye, çend kes hatîne desteser kirin sera serpêçiya, çend serpêçî hatîne kirin. Giştî ew ziyan û ew çalakî bi giştî çi hatîne kirin sala 2022 ê de bo vê çendê Miqedim Ebdulsar Ebdulhemîd ji ragihandina hêzî digel min de ye. Miqedim eger bi me bêjî tu sala 2022 ê ji layê amara ve yanî çi amarek li ber destê hewe ne, çend kes Sera van serpêçiyan hatine desteserkirin. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan spas bo hewe yên ev rû ke li vêrê amade bûn. Derbarê pirsyara hewe di sala 2022 ê de 23 serpêçkar yê coravcor şilayê me ve hatine desteserkirin. Pitiriya wan serpêçî ew bûn yê ku ziyan gehandîne daristanê û ji wê daristanê jî ew bûn ku ew ê di bazirganî bi xwe bi darat kir û bo cihêt ku dibêjin wekî met'ema û cihêt xwaringeh û van tiştê wisa ev dara bi xwe diveguhastin. Ew kese yê ji layê me ve hatine desteserkirin û pêrabûnê dirist yê digel hatine kirin û ew darê ku dibêjin li wan a birîn li dev me hatine musaderekirin wekî nûke hîn bînin evel vêrê û li gelek cihê dî jî me yê diheyn. Ê mixabin yanî ez bêjim ew dare ku tête hejmartin ji kargeheka serekî ya oksîcînî ku ev oksîcînî aha di vê gavkê de ku ez û tu pêk ve diaxivîn berdewam ez yê dihelkêşim û careka dî ji nav sîha xwe de diînme derê ve û her dîsa tu û her dîsa bînerêt me yê dihêja jî ku berdewam em pêwîstî bi vê oksîcînî ne û ev oksîcîne Ji nav vê darê derdikevîtin ku ev dare bîte kargeheka serekî ya vê oksîcînê mixabin em xwe bibîne egerê hindê ku zerer û ziyan li vê darê bikevît bo hindê ku oksîcînê me hemiya kêm bibîte. Ew ku desteserkirin tenê ji ber darbirînê bûye? Belê ji ber darbirînê bûye her dîsa nêçîrvan jî me hebûyne yanî ji ber ê çûyne nêçîrê peywendiya bi me ve hatiye kirin ku li filan cihî dengê teqê hatî Her ku dibêjin dem li dest me mefrezê di xwe re wane wan ciha kirî ne. Mefrezê me yê çûn şûlê xwe yê diristiyê kirî ew kesê li wê deverê ku dibêjin yê hatîne desteserkirin û her dîsa ew bûn ew ê çi çûbine dara yan jî çûbine nîçîrê, nîçîrê giyanewera. Belê bi giştî çend serpêçî hatine kirin sala 2022? Bi giştî ev kesê ku me desteser kirîn 23 bûyne. Her dîsa rîdanê di agirberbûnê yanî xweşbextane ku sala 2022 ê de bi tenê heft rîdan hatine encamdan li sinûrê ku dibêjin parêzgeha Duhokê hemiyê. Heke em berawirdiyê bikin gel salê berî hingê 2021 û berî wa yanî dibêjin sala 2022 ê gelek kêmtir bûye û her dîsa ziyanê ku agirberbûnê jî kêmtir bûyne. Bo nimûne berî du roja ku li def me hatiye tomarkirin tenê êk dar bûye. Êk dar bes mixabin yanî ew dare jî ji wan dara bûye ku pitir ji temenê wê ji 80 sala bûye. Ew jî ya li def me hatiye tomarkirin. Her agirberbûneka li deverê hat bîte tomarkirin resen li def me ya hatiye tomarkirin û bi tenê heft agirberbûn li menteqê hemiyê hatine kirin. Qedim gelek caran di sosyal medyayê vîdeo belav dibin ku xelk dara dibirîtin. Hîn çi rêkara digirine ber ji bo wan kesên ku van vîdeoya belav dikin û dara dibirin? Tu zanî rast e ha vê gavkê heger em berê xwe bideyne em yê di werzê zivistanê de û çilê zivistanê ye û dibît xelkek pêtivî dara bît ji ber ku gas nîne. Yanî bi vî rengî wextê kesek diçîtin Peywendiyê digel dara diket ku dê bi xwe wê darê birîtin bo hindê bo merama xwe germkirinê bîtin bi wî rengî divêt me rehm hebît gel vê daristanê. Boçî çunku ev daristane serdemê bab û bapîrêt me yanî hebûyne û şoreşêt kurdî di nav van dara de yanî heko dibêjin berdewamî daye û heta ku vê gavkê em em gehiştîne vî demî. Belê pa wextê em çîn ku serederiyê digel darekî dikeyn, heger em pîçekê hizira xwe bikeyn dê dara xwe cantir jî lêkeyn û dê berhemekî bi xweşdarî jî welgirîneve. Heke em biçîn bi şêwê kezaxtineka can yan tayekê hişik nav da bît yan jî tayekê kevnar nav da bît ew ê darê can bi xwe bibirî bi şêweyekê can Dê her berhemê wî jî bi xwe îniyeve û dê dara te jî ciwantir bî çunku dibî tu sala bê dijî tu hewceyê wê darê bî bes heke te ew dar binî re birî û sala bê tu pêtî vî bûyî dê bi xwe wî berhemê ji kê veyna. Rêkar me rênmayiyêt heyn. Her hawletiyekê xweştivî pêtivî darabû tişêt xwe erîzekê bidete nahiyekê li her nahiye ku hebîtin ser parêzgeha Duhokê ve. Bo nimûne em dê behsî zawîtekên li vê rê dê bi xwe erîzekê dede nahiyê. Nahiyê dê me wekû hêza Duhok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê kete lijne digel polîsêt rêveberiya polîsêt daristan û jîngeha Digel rêveberiya daristanê bi xwe ku ev em lijneyê ne di vê rê de. Ew hewlatiya wextê bi xwe helê zîdetê di kitkitehê de van rêveberiyê di min bûte gotîn. Wextê tê de def me me beşekî hey ew beşe taybet yê girêdayî hûşyariya jîngehê ye. Rênmayiyê dirist yê li def wî beşî heyn. Bo jî çunku hemî Pisporiya dirist ku xerîcê kolîca çandinê ne, ji daristanê, ji giyanewerî, ji axê, ji avê, ji heta dumahîkê. Ew endazyare dê digel çin. Dê digel wî hawlatî çin ku ew hawlatiyê bi xwe pêtivî hindek dara bît. Dê çît wekû vedîtin biçîte wî cihî. Ev cihê ew hawlatiya bi xwe dara jê tînî. Wekû rêdmayî ew dê nîşa jî det. Dê nîşa jî te dê biştê dê bi xwe vî şêwey bi vê şêwey Bi xwe daraînî heta digihîne mal. Ev e yanî me as belê e xelkê hey wisa daxwaz ket û em harîkarîn jî digel wan a. Bi wê çendê de ku daristana me her bimînî daristaneka ciwan û bo salê dibêt jî ku nehête binbir bikirin bo salê dibêt jî her berhemê wê berdewam bît. Baş e berawerdî bi sala 2021 yanî bi giştî ziyan kêmtir in? Elhemdulîlah yanî berawerdî li gel salê 21 û berî wê jî sala 2022 gelek gelek yanî baştir bûye. Ziyanê li ser daristanê û giyanewerî hatîne kirin gelek kêmtir bûyne. Û ez şîn bijme te ev e jî bi wê çendê zivrî te ve ku xelkê me bi xwe yê harîkar e digel vê çendê. Xelkî bi xwe nevêt jîngeha wî têk biçît. Xelkî bi xwe nevêt dara wî têk biçît. Ew dara ku li gundê wî meselen Dibîtin gelek cara ez û tu biçîne sefrê lê îhtîmale pitir ji 40 sala 50 sala ew dara li wêrê xelkek bi xwe harîkar e digel me jî û digel jîngeha xwe bi xwe jî ku jîngeha we her bimîtin jîngeheka paqij û saxlem. Belê yanî ev kesên ku te desteserkirin hemî çine dadgehê? Hindî ev ji layê me ve têne desteserkirin em bo cara êkê sehkeyînê kanê ziyanê wî çend in. Heger ziyanê wî Ya kêm bîtin em tenê dê sûznamekê bo li ser çêkeyne ve ku bi wê çendê dubare nekete ve û dê pî rengî rênmaye deyne û axiftina deyne ku ew xwe yanî îtîrafê biketin ewî xeletiyeka mezin ya kirî. Wextê ji def me derdikevîtin ew wê hizirê diketin ku ew bi xwe zanîtin mirovekê gunehbar e ku wî xeletiyek wî ziyanek ya kirî. Ev e bi vî rengî em serê deriyê digel keyne ve. Yanî xelk hebûne biçin bazên kîvî yan jî deverê yan jî her tiştekê girêdayî nêçîrkirinê ve heva ew jî desteserkirî ne. Kak Seat heker tu bê li cîhanê hemiyê belê ev çende ya hey û nû kes jî li Kurdistanê yê hey xelkek yê hey çî te nêçîra çi pazê kîvî bî çi heta nêçîra ê tu wextê qedexekirina masiya de bî tu ku tu wî wextî de ku ji pazdehê sê heta pazdehê şeş e Yanî wî wextî jî xelkek her hene serpêçiyê dikin belê e. Belê. Giştî yanî hemî giyanewer kuştina wan a hemî ya ji layê hev a dirist nîne? Ebet hemî giyanewer ji def me wekî bijin kuştina wan a ya qedexe ye. Yanî ji bo nimûne gelek cara beraz, gurek, tiştê wisa yanî hîn dîvçûnê ser wan jî dikin. Ev axiftineya hey Seydayê min yanî heta tenê heke mar têne bît mar bes pa heker xwe vigavkî meselen beraz Êdî peywendiyê bi cihekê peywendîdar ken, ew xelkê wê menteqeyê ku meselen filan gundî an filan gelek zerar yanî ew dê hên sehkene rêkarê dirist ew dê bo bîneve ku hema êk biçîtin tivengên bilê xwe ve biket biçît hema her giyanewerekê dît çiyê kîvî bît çiyê dî bîtin hema hema ew bidete ber gula eve ne ya dirist e belê. Ew kar û çalakî hîn wekû hêza hewe. Hewe çi kar û çalakiyek hebûne me ferezê te berdewam digerînin li deverê? Mefrezê me belê e. Yanî li her cihekê peywendî bû me hat ku serpêçiyek ya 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 li vê cihî hey vija çi ew cih e ku bijin serpêçiya darbirînê bît yan jî êkî bi xwe re jî çêkir bît yan jî heta têkdana jîngehê bi xwe bîtin wekû pîskirin yan jî nêçîrvan bîtin wextê peywendî bû me tên êkser. Mefrezêd me yê gerokî tên çunku me xalêd xwecih 27 xaliyê tên li deverê hemiyê. Ji bilî van 27 xala me mefrezêd xwecihiyê tên her dîsa li hemî devera. Her cihekê peywendî hat bo me em dem li dest mefrezêd xwe rewanê wî cihî dikin û ew kontrola wê deverê dikin ew devera ku serpêçî lê tête kirin. Karê me yê dî berdewam em wekû kor û kombûn û semînar gel medreseya vija çiş medreseyê heta baxça bigire baxçê zaroka û her dîsa yê seretayî û navincî û amadeyî û di vê qonaxa ku dibêjin piştî Xula duwê ya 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 qutabxanê dest pê kiriye ve me li ber e em hêşta zêdetir bikin biçîn bo nav kolîca û peymangehê xwe jî berdewam em çîn rênmayiyê di jîngehê ye ku bijin şêwê dirist yê jîngehê wekû pênase pênasa jîngehê jîngeh çi tişt e giringiya wî giringiya wê çi ye bo çi ye em jîngehê divê parêzîn metirsiya wê heke ji xwe hat û jîngeh hate têkdan çi ye evan tiştê tosa hemiya Em bi qutabiyê xwe yê xweştivî dibêjîn. Çunku qutabî êkem kes e wextê ev tişt e di serî de hate ku dibêjin çandin demê ew mezin bît ev xwe xeletiyekê naketin beramber jîngehê çunku ew dizanîtin ha vê gavkê ev cihê ez û tu lê ev e jîngeh e. Heke em ji vê lê derketîn çûne cihekî dî ew cih e. Yanî her cihekê mirov lê jî mirov lê hebîtin wekû pênase ew cih jîngeh e. Vî heke xwe tirombêl bît, eger xwe bazar bît, heke xwe şarî bît, eger xwe daristan bît, eger xwe serbanek bît yanî her cihekê zîndewer lê bît. Vî ev zîndewera çi mirov bît yan giyanewer bît yan rowek bîtin ew cih jîngeh e. Bo yê çendê em van axifna Digehîne hemî qutabiyê xwe yê xweş divî ku ew bibine mamostayek, ew bibine mamosta û van peyva van axifna ew jî harîkariya me bikin, belava bikin gel gel civakê me bo hindê ku bibîte civakekê saxlem yê jîngehparêz. Ehser çavê min sax bin mafê. Ebdulstar Ebdulhemîd ji hêza Pêşmergeyên Parastina Jîngehê bîne ram giştî. Amar bi wî şewî bûn wekû miqedimê amaje pê kir ku 23 kes hatine desteserkirin sala 2022 de. Amaje bi wekî kir ku yanî bi giştî ziyanên sala 2022 li hember salên berî wê yanî ziyan kêmtir bûne. Ev jî wekû parastin li ser jîngehê ewan rêkar hene yanî her kesekê bivêtin daran bibirêtin yan jî bi her şêweyekî wan hemî rênmayî bo her tiştekî hene û Ev xwe jî lijne hene ku digel wan kesan dê harîkar bin eger hat û ev şêweyên yasayî û ev şêweyên fermî bihên daxwaz bikin û qesta wan cihan bikin.